Belê temaşevan hêja niha em ê biçin Efrînê Şêrwan Efrînê çalakvan li gel me yî dem baş. Dem baş. Belê kak Şêrwan tê gotin ku YPG li Efrînê li mizgefta bang dike ku her kes karibe çek hilgire biçe şer. Rewşê li Efrînê çi ye? Rewş li Efrînê îro Cebe Şamî û DAIŞ ve ew gelek nas ve bi gundê Mêremîn û Eneb ke û dijî gund derkevin xwezîrê me hene êkê êriş kin. Ji ber wê yekê şer niha sekiniye bes li Wada muxarbete û milet hemû îstempor kiriye. Ji ber vê tênî jî milet ji pir ji gund derdikeve. Belê kak Şerwan xelk xelk dirin ku? Xelk berê xwe didin ku? Berve Efrîn tên. Berve Efrîn tên. Ew gundana di bin destê kê de nin kak Şêrwan? Ji ber ku PYD dibêje gundê Mêremiyê di bin destê me de ye. Ji alîkê din ve çekdarên îslamî yên grûpên îslamî dibêje hîn di bin destê me de ye. Tu nêzîkî wî gundî rastî çi ye? Ew gundê Mêremiyê niha di bin destê kê de ye? Di bin destê YPG'ê de ye. Di bin destê YPG'ê de ye. Belê kak Şêrwan, xelkê Me'rezkê yên ku ji ber şer reviyabûn niha vegeriyanin gundê gundê xwe yan na? Wala pîrek jî derketine zilamî te gundan e. Ew xelkê ew xelkê ku ku ji Efrînê reviyanin derketinin piraniya wan berê xwe danin ku? Kîjan deverê? Ne ji Efrînê direvin, ji Meryemînê û Enokê direvin. Ji Efrînê kes nereviye. Kak Şêrwan, dirin dirin ku dekê dirin ba merivên xwe dirin berê xwe bi ku ve dikin? Bo mirovê dixwe mirov ev na gunda tabeya Efrînê ne. Ji ber de tabeya Efrînê. Tên meriyê xwe di Efrîn de jiyane. Tên cem meriyê dixwe Efrîn. Rewş niha li ser wî gundî çawa ye? Rewş çawa ye bi giştî? Wela rewş li Efrîn tev ne ew e, ne aram e. Metirsî heye kak Şêrwan? Ekîd metirsî heye. Hûn Metirsî ji ji miletî mantiqê cî va heye. Belê. Yanî hûn ditirsin kak Şêrwan? Ji ji Efrîn yanî ku ku Efrîn bibe wek Kobanê. Înşallah nabe. Gelekî spas çalak Belê gelekî spas Şêrwan Efrînê çalakvan til gel me bû gelek spas.